Doh bi şev piştî têkbirina êrişên li ser her du taxên Kurdan Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, xelkê her du taxan daketin kolanan û şahî li dar xistin.